مرنا عیسا گاوا دبو نێزیکی نیڤرۆ ڕۆژێ تاریتیەک گرت و تاری ji nîvro heta ber bi êvarî ket ser seranserê welêt û perda perestgehê di nêvî re çiriya û Îsa bi dengekî bilind kir qîrîn û got: Ya bavê min, ez rihê xwe didim destê te. Piştî ku wî ev gotina xwe got, wî rihê xwe da. Gava sersedê leşkeran tiştê çêbûyî dît, wî pesnê Xwedê da û got: Bi rastî ev mirovê ha mirovekî rast bû. Ew hemû xelkê ku ji bo dîtina van tiştan civiyabû, gava dît ku çi dibû, li sîngê xwe xist û vegeriya. Hemû nasên Îsa û ew jinên ku ji Celîlê li pey wî hatibûn, ji dûr ve rawestabûn û ev tiştên ha temaşe dikirin. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz, xwişk û birayên hêja.